Bismillahirrahmanirrahim. Bisedem salvegariya bisu naha ya katli komkuji u katli ama Helepçe ji Türkiye, ji Bakure Kurdistan yani ji Türkiye'yi hudapar rayedar u endam u serokeveyi navçeyi u bajara em nezi penci kesi droja salvegara bajerde yani ya bisu nehemi çazde adarede em hatine bajare Helepçe noha li salonek sporê merasima komkujiyê tê bikaranîn. Em jî beşdarî vê merasimê bûn. Bi rastî di merasimê de rayedarê bajêr di protokolê de ji rayedarê partiya me re civeqetan ciwanên me jî beşdarî vê merasimê bûn. Di merasimê de rayedarê bajêr malbatên şehîdan di derheqê zulma ew roj go Saddam û kimyasek Aliye Kimyewî gol bajêr li ser gelê Kurd tedbîr kiribûn, axivîn, axaftin çêbûn. Rastî ji Kurd de em ji wan axaftina em tesîr bûn, bandor li ser me kir ew axaftin. Mazlûmiyeta bajêr ji xwe di ketina bajêr de xwe dide nîşandan. Nuha jî ew mazlûmiyet di hundir vê salonê de bi şer û helbestê gotê xwendin û axaftinê tên kirin ji Kurd de. Em bi rastî jî hîn dikin. Di vê salvegera qetlîama Helepçe ya bîstû nehemîn de carekî dê em Saddam û Kîmyewî Elî telhîn dikin. Lewra heta go piştgiriyê vê qetlîamê go dewletê Xerbê bûn, Ewropa bû, yê go ev jara kîmyewî dabû Saddam û Kîmyewî Elî, heta go ew neyên nixuyanî, neyên kişifkirin û neyên cezakirin, birînê bajarê Helepçe jî nayên pêçana mêvîdarin. Yê go di paş vê qetlîamê di piştgiriya qetlîamê kiribûn, demek beriya demekê bêne tespît kirin û ji xwe kifşin, bêne cezakirin. Belkî gelîkekê birîna bajarê xalqê Helepçe belkî derman bike. Bi sedem vê qetlîamê carekî din em partiya Huda em lanetê li zalima tînin. Ji gelê Kurd re nexwasim, ji malbatê şehîdên Helepçe re em sersaxiyê dixwazim.